Bismillahirrahmanirrahim. Gelek muhîm e hemî piştî nivêja em Ayetel Kursî xwe vebixwînin û hemî şeva. Carekê Ebû Hureyre yê nivistî bî. Şeytan şiklê mirov ve hate dizya Ebû Hureyre. Ebû Hureyre yekser şeytan girt. Gote tu bû hatê diziyê Ebû Hureyre ve gote şeytanî. Şeytanî gote şeytanî hin hîvî li Ebû Hureyre kirin heta Ebû Hureyreyî berda. Şev roja paştir çûnik Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotê exsîrê te çi li hat? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev e kê re zanî? Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev e wehyê zanî. Ebu Hureyre gotê hin hîvî min kirin heta min berdayî. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotê Dirwat ke dê sibehê te ve. Ebu şeva paştir Ebu Hureyre yê nivistî bî şeytan hat ev diziyê. Wê rojê Ebu Hureyre şeytan girt. Hinî vî lêkirin şeytanî Ebu Hureyre Ebu Hureyre şeytan berda. Roja paştir çû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotê exsîrê te çi lê hat? Ebu Hureyre gotê hinî vî min kirin heta min berday. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotê dirwat ke dê sibehê te ve. Şeva sê Ebu Hureyre yê nivistî bî. Hat ev diziyê yekser Ebu Hureyre yekser şeytan girt. Gote şeytanî hin hêvî lê kirin Ebu Hureyre berneda. Gote ez te bernadem heta te nebe nik pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Şeytanî çi rêk neman gote Ebu Hureyre gote ez ê nesihetekê li te kem bes tu min berde. Ebu Hureyre jî gote ka bêje. Gote heme piştî nivêja û şeva gote Ayetel Kursî xwe vexîne gote ne cin û ne îns û ne heme mexlûqatek ne jî çi tesîrê li te biket. Ebu Hureyre şeytan berda. Roja paştir çûnik Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre çûnik Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gote exsîrê te çi lê hat? Ebu Hureyre gote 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 nesihetek min kir min îş berda. Gote min hemî piştî nivêjo hemî hemî cara piştî nivêjê û hemî şeva Ayetel Kursî xwe vebixîne ne îns û ne cin û ne heme mexlûqatek ne jî çi tesîrê li te biket. Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem gote hemî gava şeytan dirwat ket. Bes vê carê rastî got. Îca gelek muhim e em Ayetel Kursî xwe vebixwînin. Û hemî piştî nivêja û hemî şeva. Da da ne îns û ne cin û ne hemî mexlûqatek da tesîrê li me nekin. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.